germ û gurî bête giran ne wekî salê çûyîn û bi te bersiveka gelek tund mezin bu dijminet milletê me bu dagirkerit milletê me ji ber ku Newroz di kîratiya dîrokê de her dem ariyan am taybetî milletê kurd ya kiriye simbolek bêjin pêşenga berxwedana gelê xwe û azadiyê deng ez bêjim bila bi guleyên tivengên xwe bi agirê xwe Newrozê gur bikin li ser wî dijminî û nîşan bidin ku em serketîne û fealen jî serketîne ez bêjim bila pê cûşeka mastir pêşmerge Newroza xwe